Û şehîdê 74 fermane li bîr tînim ji ber weke gotî min li vê merhela 38 deyne em li vir hadir bûyne ji ber kar û xebatê ê 38 em bernameyê 38 ka wî îro me dest pê kirî çi ji çadirê çi ji lafîta çi ji tezwîrê şehîda û ji xwe îro min sûka kevin jî gin sûka kevin jî gelek giringe xwe heye em îro li sûka kevin jî hadir bûyne ji ber Heke gelek dak û xwîşkên me jî li vê sûkê gelek tehde û neheqî hate lîkirin. Li vê derê hatin çend heyva li mihasir bûn, DAIŞ desteser kiribûn li vê derê jî û gelek berxwedanî jî li vê sûka kevin hate kirin û gelek şehîd jî ew ê berxwedanî kirîn jî em wan jî li bîr tînin. Heke li vê sûkê de gelek berxwedanî kirin û Şingal rizgar kirin û sûka kevin rizgar kirin, şehîd ketin jî. Em wan şehîda jî li bîr tînin û ê di çepelê şer de li vir jî berxwedanî kirî. Em silavên me jî li wan heyne, em wan jî ji bîr nekin heke ji çayê azad hatine vê derê û şagirtiyê serokatî hatin Şingal rizgar kirin. Em saya wan jî îro karin 38 li bîr jî bînin û jina Êzidî ez bîjim heta rast ez bîjim 74 ferman hatine serê miletê Êzidî bes ne weke vê fermana dawî. Vê fermana dawî gelek te'dû û neheqî li jinê bû, gelek zilm û zorî li jinê hate kirin, li zarokê wê hate kirin, li zilamê wê hate kirin, li bav û birayê wê hate kirin. Xêncî civaka wê, xêncî axa wê, xêncî hemû tiştê wê. Vêca banga me ji hemû jinan re heye, xasete jina Êzidî rabe ser xwe, bang li jinê bike, heyf û tola wê jinê, ew jinê destê DAIŞ de hate kirîn û firotin çi pakêtekê çi bi dolarekî. Û qîrîna wê hat banga me ji hemû jinan re heye û jinê Êzidî re heye tekoşîn û berxwedaniyê bikin da karibin heyf û tola wan jina bibin ew ê heta niha jî hî li destê DAIŞ de hî mayîn. Çima te'de li jinê bû ew jinê hatîne girtin û ew jinê hatîne bî û bazarpî hate kirin jinê hêz û qewet jî girt. Ez bîjma te karê niha jin pişta jinê bigirê jin karê dest bide jinê jineke li kî erdê xwe dibê neheqî lî bê zilm û zor bête ser kirin jina Êzidî niha karê xwe bigehîne wê jinê wê jinê karibê wê jî perwerde bike ser fikr û felsefê serokatî em vê jî ji bîr nekin karê wê jinê jî bi rêxistin bike karibê xwe biparêzê keça xwe bê bûka xwe bê mala xwe bê axa xwe bê xwe ji dijmin karibê biparêzê.